Guhdarên delal, ev programa ku nav dibe Padşatiya Xwedê, Xwedê bona we û malbetên we hazir kiriye. Bi vê xizmetkariyê hûn ê padşayê Padşatiya Xwedê nas bikin, hê kûr bineliyên wê, qerar, rabûn, rûniştin û kerem û daxwaza Xwedê bizanibin. Xwedê alî we bike ku hûn vê padşatiyê hildin ku jîna we ya heta hatê hebe. Kerem kin werine padşatiya Xwedê. Gudarên hêja bira Ram Kerem û oxira Xwedê li we re be. Dîsa em şikiriyê didine Xwedê, razî ne ji Xwedê ku mecal da me ku em û hûn bi hev re li ser jiyîna heta hatê binêrin, bi peyvên wî, bi gotina wî. Bi rastî me bona Padşatiya Xwedê xeber da, yanî got, Padşatiya Xwedê gelek mezin e, Xwedê padşa ye û me merivên çadvê ha biçûk, merivên ku haş ji wê yekê gelek tiştan tune ne, tîne pê dihesîne û issa dike ku em bibin rast endemên padşatiya wî. Ji me tenê bawerî tê xwestinê, pey baweriyê re xwedan zorayê yanî qewatê dide me ku em bikaribin daxwaza wî pêk bînin. Lê îdî çi tê kirinê ku heta em padşatiya wî de aseyî bin, ew hemû Xwedê hildaye ser xwe. Mesela me cara din nihêrî li ser Bûyîna nû. Bûyîna nû ji me nayê xwestinê. Tenê ji me bawerî tê xwestinê çimkî Efesiyan da serê da dibê hûn bi bawerî bûne lawên Xwedê. Em bawer dikin îdî Xwedê çê dike wê yekê. Bûyîna nû dide ruhê me. Lê çawa Îsa got, tu kes nikare vê yekê bizanibe. Mîna bayê ça ba ji ku tê ji ku da diçe yanî yan jî zikmakiyê da meriv çawa çêdibe, hestû çawa çêdibin, mesele guxûngoşt çawa çêdibe, tamarê me çawa çêdibe, çêbûne em nizanin. Ev qerar hemû Xwedê dane. Issa jî aliyê bûyîna nû da em nizanin çawa çêbû lê tiştekî zanin ku Îsa Mesîh baweriya xwe mizgîniyê da me, me bawer kir Xwedê jî jîna nû bûyîna nû da me. Issa jî gelek cûre kar hene ku ji destê Xwedê dibin lê em rezê wan ji gelekî bibînin. Mesele Heger em nû bûne, gelekî usa be ku em mîna merivên nû bifikirin, usa ji binyata Xwedê de bin û karên wê binyatê gelekî jîna me de bê kifşê. Îdî çaxê dibê mesele ji stirû, Îsa got ji stiriyê stirînê yanî tu kes nikare hêjîrê biçine yan zerdela yan sêv mesele lê çaxê îdî dibe Zerdele mîna çawa Îsa çû dawetekê got şeraba wir dawetê kêm bû. Av anîn dane Îsa. Meryemê got avê dagirin bînim bidine wî. Heta hingê kê ku bixara vexara yanî ji wê avê tama şerabê li nedida. Lê çaxê Îsa gaz dikire şerab êdî tama şerabê da. Ji bo wê yekê jî Merivê ku Îsa wî diguhêze, ew tenê dikare wê tamê wê wî karî bîne kîjan ji merivê nû ye. Niha em ê karekî Xwedê yê din binihêrin ku hesab dibe tê gotinê rast hesabbûn. Rast hesabbûn dîsa karê Xwedê ye lê li ser me tê kirinê. Mesele em ê binêrin rast hesabbûn çi ye û usa jî kîjan meriv dikare rast bê hesabê û paşê îzbatiya rast hesabbûnê. Gelo meriv rastî bi rastî rast bûye yan na? Yan dibêje ez rast im lê mesele karê rastiyê li ser wî nayê kifşê. Demek em ê berê pêş de bine rast hesabbûn çi ye? Dîsa dibêjim gelek karên Xwedê heye, mesele ez dikarim çend karan bêjim paşê em ê li ser wan binêrin. Li nava karê Xwedê de heye usa jî war hesabûn, pîrozbûn, rûmetbûn, yektiya tevî Îsa Mesîh û ha bi hene. Ev gelek kar dike Xwedê jîna me de lê ew giranî li ser wî ye. Aliyê me de timê bawerî gudarî lazim e tenê hindava Xwedê de. Demek em îro li ser rasthesabûnê dinêrin. Rasthesabûn çi ye? Rastî yan rasthesabûn ev karekî ji dîwanê ye. Soz mesele qanûna di carî rêza 25 yekê de Xwedan bi destê Mûsa dibêje. Divê nava cimatê de gava tiştên pirsên safîkirinê herin hebin yek herin ber hakim. Hakim dîwanê bike û temiya Xwedê ev e, gotina Xwedê. Yê rast, rast hesab kî lê yê gunehkar yanî yê xay xirabî wî xirab hesab kî, gunehkar hesab kî. Hakim ne ew kes e ku merivekî nêrast re bêje tu rast î. Ew wê bibe şaşiya hakim. Lê çaxê îzbat dibe bi dîwanî, bi venihêrandin lê dinêrin, karê wî dinêrin ew rast e, hakim aşkere dike ku ew rast e. Demek rast hesabbûn yekî bê aşkerekirinê kî rast e, kî nerast e. Îdî em zanin ku Xwedayê me rast e, ev rast hesabbûn jî ji ku tê, rastiya Xwedê ji ku tê, ji pîroziya wî tê. Me êdî gotiye, demek Xwedê me rast e, qanûnê wî rast in, dîwanên wî rast in. Xwedê dixwaze ku em jî rast bên hesabê paşê herine padşatiya Xwedê. Yên gunehkar mayî naçin padşatiya Xwedê. Çima? Min got ku yê gunehkar mayî çimkî îdî serhatê dîrokê îzbat kiriye ku merivekî rast tune, tu kes tune. Kes tune ku rastiyê bike. Kitêba Romiya de dibêje îzbat kiriye ku merivê rast nîne, tune. Ji wê bona wê yekê divê awa divê kê ye rast aliyê merivan de yan kîjan milet e rast îzbat bûye ku yekî bê sûc, yekî bê gune yanî yekî Isa bêjî ne xayê şaşê tune. Hemû milet jî ketine nava gunan. Lema aha dibêje xebera Xwedê. Yekî rast tune, tu kes tune. Tu kes tune ku rastiyê bike, tu kes tune ku ramê bike. Mesele sisê ez ê we re bixûnim ji kitêba Romiyan serê sisiya rêza dehan de dibe çawa nivîsare yekî rast tune tu kes tune û dûmayê dikim 11 12 sa diçim Divê tune tu kes ku fehm bike, tune tu kes ku Xwedê bigere. Hemû meriv xalifîne hev re tevayî bêkêr bûne. Yekî qenciyê bike, tune tu kes tune. Gora vekiriye gewriya wan, mixenet e zimanê wan. Jara meran bin zarê wan. Tijî nifir û talayî ye li devê wan. Xûn rêtinê re dilezîne nigê wan. Qeda bela nava riya wan, riya haştiyê nas nekirine, tirsa Xwedê li ber çavê wan qet tune ne. Demek bona her kesî dibêje milet, bona miletan. Ji bo wê yekê min got heger yek maye gunehkar. Lê Xwedê gazî dike ku bibe padşatiya xwe Çi dike? Tîne ser wê derecê ku meriv rast bê hesabê ku bikaribe here padşatiya Xwedê. Ji bo wê yekê Xwedê qerar kiriye ku meriv rast bê hesabê. Hemî Xwedê rast e dixwaze em ji mîna wî rast bin ku herine padşatiya Xwedê. Niha Em ê ser vê yekê binêrin îdî. Kîjan meriv rast e? Hemî heger kirê xwe binêrin, Rabûn rûniştina xwe binêrin me got îda tu kes ne rast e. Nava lawên merivan de tenê yekî rast hebûye. Ew Îsa Mesîh e. Aliyê qalbê xwe de kurê meriv yanî ji zireta dihat kurê Meryemê lê bi ruhê xwe hemî zan Xwedê bû. Ji bo wê yekê Kaxaza Îbraniyan re şandî serê yekê de serê çaran de heta çaran dibêje bona Îsa vê yekê dibêje mîna me her alî ve hate cêribandinê lê ma bê guneh yanî guneh nekir. Li gora qanûna Xwedê, li gora daxwaza Xwedê, gotina Xwedê tenê yek rast ma. Îsa Mesîh. Ji bo wê yekê çimkî tenê ew rast ma. Yê rast yekî bibe qurban me dî we re gotiye qirara qurbanbûnê ça bû. Xwedê çaxê bi stir berx û em bêjin canega yan tiştekî din dixwastin ji cimatê ku bibe qurban û hêna Mûsa da pey wî re jî çend sed sal 1500 sal çû Xwedê timê digot yekî berxê qurbanê yan heywanê qurbanê bê qusûr be. Demek îdî bona merivan got xûna heywanetan qewat nake gunehê meriva afû bikin. Yekî kesekî zêndî bihata ew jî bê qusûr bûya. Na em bigerin belkî kalkê min min re bûbûya qurban yan kalkê kalkê min yan bavê min yan ez zarokên xwe re. Lê em nikarin bibin qurban çimkî qurban yekî pîroz be, bê leke be, bê şaşî be. Yekî wisa jî nava miletan de nîne. Hingê Xwedê berxê xwe şand ji bo wê yekê yek Yuhana yek 29 de Yuhanayê nixamdar gava Îsa dibîne dibê vaye berxê Xwedê ku wê gunehê dinyayê hilde ser xwe. Demek Îsa hate hesabê çaxê çawa ew berx ku gelek guneh hilde ser xwe. Wisa Îsa hat çawa berxekî bê qusûr bû qurban. Ew bû mecala rasthesabûnê bona me. Binêrin em çawa êdî dikarin rast bêne hesabê. Romiya sisê 22 25 da nivîsar e. Aha dibêje. Çimkî hemûyan gune kir û ji rûmeta Xwedê ketin, wê de neman. Lê meriv bi kerema Xwedê bi rizgarkirina Mesîh Îsa rast hesabûnê pêşkêş distîne. Xwedê Mesîh hê pêş de kifş kiribû ku ew bi xûna xwe li ber gunehên wan keve yên ku wê wî bawer bikin. Xwedê eva yeka kir ku rastiya xwe bide kifşê çimkî wî bi sebra xwe ye ça divê mezin ev mecal me re vekir ku em herin bi Îsa Mesî rast bêne hesabê. Me bihîst çi got. Heger dimîne aliyê me re de divê dibêje hemûya gunehkar û rewşa Xwedê de neman. Lê paşê dibê lê meriv bi kerema wî rizgarbûna ku Îsa Mesî kiriye rast hesabûnê pêşkêş distînin. Demek ev rast hesabûn pêşkêşa Xwedê ye ku em gerekê pêşkêş bistînin yana wekî bimîne ser me em bi kirinên xwe nikarin rast bêne hesabê Îdî îzbatiya hemû gunehkarin yek rast tune. Heskî ez heger bikar bim roja îroyîn de dest pê kim gune nekim lê dîsa gunehên min berê tên hesabê. Ji bo wê yekê rast hesabbûn dibêje çi ye me xwend dibê Xwedê bona wan hazir kir yên ku wê baweriya xwe Îsa Mesîh bînin. Xwedê eva ya kir ku rastiya xwe bide kifşê çimkî wî bi sebra xwe ew gunehên ku pêş de hatine kirinê nade ber hesaba. Lê çi dike? Kê baweriya xwe Îsa tîne, Îsa deynê wî dadide. Awa gotî çawa? Mesele min qezik kiriye, ereba yekî şikênandiye mesele çûme min lêxiste, ji min pere tê xwestinê yan min zirarekî din kiriye ez nikarim bidim, ez nikarim kîsî xwe ji wî deynî derêm. Lê. Yek te deynê min dad de. Deynê min dad de rast e bi kîsî min nehate yanî ji min nehate dadanê ew deyn. Lê yekî mayîn dada lê ez îdî bê sûc mam. Yanî ez ji wî deynî aza bûm. Xayî erebê îdî nikare ji min jî pera bixwaze. Çimkî dewsa min yekî dinê dada. Issa jî ji me gune nayê xwastinê îdî. Çimkî Îsa Mesîh ew gune dadan. Ça bêje ceza gune hilda ser xwe, li ser xaç birîndar bû, mir, kete gorê. Çimkî çawa bû? Hinek dibêjin lê çima kurê Xwedê mir? Bira hinek kar bikira gune afû bikira lê bê bîra me ku maşê gune çi bû? Mirin bû. Îsa yekî bimira ku deyn dada. Yana wekî nemira tenê birîndar bûya deyn nivî şikandima. Lê Îsa mir jî. Ez ê we re cikî jî bixwînim yek bibaxşin ji kitêba Kolosya serê duda rêza 13 heta 15 hon la binêrin çi dibêje. Xebera Xwedê bi vê nivîsarê. Demek serê duda rêza 13 heta 15 û hûn ku bi ruhanî wextekê Dibê ruhanî wextekî nava neheqiyan de bû û binyata bedenî bi binyata bedena xwe ye nesnetkirî da mirîbûn. Xwedê hûn tevî Mesîh zêndî kirin. Ewî hemû neheqiyên me baxşande me. Û ew divê bereta yanî kaxata deynên me ku bi qanûnî miqabilî me bûn, Xwedê Yanî miqabilî me hatibû nivîsarê Xwedê ji navê hilda tevî sax xaç xist. Demek çi dibêje? Em deyndar bûn, em gunehkar bûn, bi binyata xwe nesnetkirî bûn dibêje. Lê Xwedê hemû neheqê me baxşande me. Û ew bereta deynên me ku bi qanûnî ber me nivîsar bûn, divê xaç xist. Yanî xaç ser kişand Xwedê. Demek rast hesabûn bi kirê Îsa ye. Çawa me got bûyîna nû bi xaçê Îsa ye. Hûn dinêrin hinek dibêjin ev çi karekî ça bije ne nêzîkî aqila ye. Çima gerekî berxê Xwedê bihata yanî nûra Xwedê bihata. Heger berxê Xwedê nehata, yekî rast tune bû ku gunehê me afû bikira. Ew deyn hilda ser xwe. Ji bo wê yekê Xwedê berxê xwe şand. Demek dide kifşê yekî rast tune guneh afûbûn tenê bi Îsa Mesîh e. Lê niha ez dixwazim vê yekê binêrin. Belkî yek dibe ez rast hatime hesabê min bawer kiriye lê rezê rast hesabûnê heye. Meselê rast rezê rast hesabûnê kîjan e ku Xwedê dixwaze li cem me bibîne. Em wê yekê bistînin ça dibê. Romiya 4 23 25 dîsa me ew der xandibû ku Gerekî ceme karê qenc bêne kifşê. Heger ez rast hatime hesabê, yanî min ez nû bûme ça berê programa berê de me got, wek wesa min binyata xwedêtiye nû standiye. Çaxê ez gunehkar bûm, mesela ez strîm bûn. Ji min zerdele dihate xwastinê. Çawa min mesela anî ser avê û şerabê. Hingê avê nikaribû tama şerabê bide. Min jî ez jî gunehkar bûm nikaribû min tama rast bida. Lê çaxê êdî binyata nû hatiye ez zêndî bûme, bûme merevekî rast, dikarim rezê rastê êdî bidim. Ne ku gunehkar im ji min rezê rastê tê xwestin çawa me got qanûna Xwedê rast e, rezê rast dixwaze lê gunehkar nikare qanûnê pêk bîne. Lê çaxê em êdî rast dibin, êdî em dikarin qanûnê pêk bînin. Yek Yohanna du 29 de jî dibêje, dibê dibêje ku heger yek dibê ez rast im, min baweriya xwe Xwedê aniye, yekî ji rezê wî bê kifşê. Lê heger li cem yekî rezê qenc nîne, wisa ne ew hela paqişt nebûye. Çimkî kerema Xwedê sa dike ku meriv him paqij dibe, him jî dikare rezê paqijiyê yanî rezê rastiyê bide. Xwedê we xay bike. Kitêba Metta 25 37 34 de jî dîsa dibêje ku Xwedê wisa kiriye ku rezê qencê li ser yên rast bê kifşê. Lê heger rezê qencê tune ku wisa ye ew meriv hela hê tobe nekiriye ku rast bê hesabê yan bûyîna nû bistîne. Wisa jî gelek ciyan dibêje gudarên hêja ku merivê rast hesabûyî hesabê ew rast e dikare rezê rastiyê û qencê bide. Ew bi saya serê Îsa Mesîh e. Xaçê Îsa nîbûye em nikaribûn rast bihatana hesabê gunehê me afû nedibû. Xwedê we xay bike. Demek me gotina xwe ser hev de anî, bira dua dirozgê Xwedêyî herî zor li we re be. Careke din em ê bi Xwedê alîkariya Xwedê mezin, rama Xwedê mezin li ser ekranên we bin. Guhdarên hêja, heger pirsekî we hebe, hûn dikarin bi wê adresa ku li ser Ekranên we ne me re binivîsin û em ê gelek şa bin ku dikarin we re xizmetê bikin çavê bersiva pirsên we bidin. Xwedê we hez dike.